Qafila me malê xwe bar kirin çûne zor zana lê zor zan dûre ye lê zor zan dûre. Ax lewan zor zana lê hat ka anîne ve lê hat ka anîne. Ax hela ez ê ho hatim ho çûm. Hela min piçêkê xwe lê diyar nîne ve lê diyar nîne. Ax hela cama go dayika xwe rê kirin. Gelî temaşana em îro hatine helane helane ser hudûdê merzê rojhelatê ye aliyekê jî başûrê ye. Hela ez ê ho hatim ho çûm. Hela cergê misto lê çend tênî me ve lê çend tênî me. Hela min ê cewaba girê kirbû. Hela min ê got bê cor de cifimek con con cor zeveriya wo lê wê bîne ve lê wê bîne. Şîrê miya ye, destê zeriya ye, bi xatira lawa ye. Hela destê lawên me kelam çek kirin. Hela bine hesa diyar bekeve ve dadê got em girtîne ve lê em girtîne. Hela caw dayikon xwe rê kirin. Got dadê ma tu nizane ve ve lê em pirsîne ve lê em pirsîne. Ca helane navê xwe we navdeng e, gundek meşhûr e yanî her tiştek vê qedr e, qîmet e. Em hatin ewil bûne mêwanê bêrîwanan. Bêrîwan jî hemû gavan wê derê serê çiya şola dayikan jinan jî pez e, çiya e, şol emel e. Ka bêje hûn rojane çi dikin şolê? Şükür şola me ji pez û tine û Emelê gundî ye. Sibê zû radibin çi tiye bo me bêje hetê. Xwedê em rabîn têşta xwe dixwîn têne na pazê xwe pazê xwe dûşîn û çîne mala xwe û pê xwarina xwe emel dikeyn û êdî ende. Hêbeta panîrê pêxanê digirin? Belê belê em digirîn bo xwarinê bo firotinê dayne mirwêt xwe. Ez bêriya mesela gunde ya malekê me pazê wan dûşim mala Mela Îsmaîl. Belê. Pazê wan bi wan dûş. Çend pazı dûşi te? Xwedê pênce sereke ye. He, yanî heqê te çi dene te? Xwedê şîret dene min. Du roja bi wan dûşim rojekê bi xwe. Yanî çend zarok te hene? Xwedê pênc zarok me hene. Xudan kêna hema ew ye an? Belê erê bi Xwedê şola me ew e. Çima çi tişt dest niye mesela. Îdê xudan kina me se pazı ye. Ka halê te çi ye? Wela em ji bo şîn xwe dişta rozî bî, tu jî bi xêr hate ser çawa. Îro em bûne mêwanê helane. Erê xêr hatin ser çawa. Belê. Ula helane jî he heywan e, ti dîn niye. Bo. Ula çi tişt nizane me em jî serê çiya. Şûna me jî heywan e. Ê nûke kes bêriya tê nake, dîdî hewen yê jinkê mezin yê pêş de. Peki bê panîr, most, pêxaran jî nabe em ê çi bikin? Nebîtin dê heta eynê xûn. Gelî temaşan be xwe dayikê me bêje em nesax bin jî, em bêhal bin jî, em diçin mecbûr tê biçin. Be xwedê ew xwişka me ew bêrîwana bêjît milê me têşî te ez dîsa hatî me. Ka navê te bixêr? Navê min Nesîba. Nesîba, milê te çi lê hatiye tu bêjî dîsa ez hatim? Milê min berga torê milê min têşin. Ena şên pazir dûşin. Geyo te kuatur e? Belê. Milê min dike milê min. Ji ber tu ne çawan dûşî? Xwedê me ji bîrî ye. Belkî bû min dûşî. Belkî bû min dûşî me ji bîrim. Çi bispor çi nin te? Ne wala min kiçika ez jî şû kiri. Tu mayî tenê? Mayî me tenê. Min bîka he jî bîka min cida. Weke hayî te naket? Belê wala horî min dike camêrê belê ma dê kî dê zehmet e. Belê. Erê wala. Peki yani te... Ku bîka min zûr e baş e horî min dike. Erê dişa êl mal da be em ê spê lê lêrê heta êvarê. Belê. Ez jî li be malê şû dike. Ku me zodu çêdike nani çêdike. Belê. Hela jorê ez ê lê xerîb ez im lê xerîb ez im. Ax hela we şivan bî wî wî him şivanê miya va lê şivanê miya. Hela min ê berê pezê xwe da bêhna wan. Çawan derbas dibî tu? Halê we gund de çan e xweş. Xwedê xweş e, gelek xweş e, gelek em pê xweş in. Ciyên me xweş in, bêrêt me xweş in. Ew rike em ê di maye hûn mehtel bû şiwana şiwan nîne, şiwanêt me me şiwana gir bî ew jê çûye yê spêde ye taqî û çûye nemaye li ber pazar. Ew kurike me ê dine ser ser bêrê ew kiçike ji bo tu yê biye bêrî. Erê wala ji şiwanê min jê çûye ez jê yê spêdê me horî dikem do bîn me şiwanê ve gerado me ye goriyo me ye. Îca jî pê ve hetîn heta me îne bêriye pazar. Em jî zûr şokir ku evîn şi ew bîn key xweşîn pê key xweşîn şikur elhemdulillah. Bazê me hate bêrê xweş em heme pêk ve xweş in gundê me xweş e cînarêt me xweş in awyêt me xweş in varêt me xweş in. Em hotên û çîn dilêt xweş key xweşî çir nexweşî dina me heme yona nîne gelek xweş e gelek pê xweşîn. Hela zelo me kelam çekirim min hesa diyar bekir. Hela ku dade ma tu nizane velê em hevsîne velê em hevsîne. Hela doye gote dade ma tu bu halê me napirse velê em birsîne velê em birsîne. Ay saeta te xoş bî çepkekê lê de destê xwe pazı pêlê pazı pêlê çepkekê. Helahi. Ka tu çawa ne duruma te çawa ne? Xwedê boşa xwedê ji te razî. Asê du salî piçûkên me girtê ca şiwan bî xwe serê çiyo. Tu şiwan bû. Erê erê şiwan ciho geştem gula piçûkê te yê digirte. Ê. Ha boba gotê yê digirt ki ya hewsê do. Ê ca ez rûniştim me loja xwe got piçûkê di xwe got. Te pa çêkî. Erê wala min pûyê çêkir. Ah. Ah. Piçûkê te berdoy ne? Aa berdon. Ha yekê diyo girtin berdon piçûkên min. Aa berdon. Ka te wan çiyane çi kêşa na beybûnan zozanan. Ma çi kêşa ha bêriyotiyê şûla mola xwe êdî gondotiye êdî ha bêriyotiyê ve holê molê ve hemî. Xweş e na beybûna sosina. Erê erê bi helona meşûre meşûre bû xweşotî berkewî herekewî nûke jê tey. Sûsnu bevî nûke jê tey rêwas nûke jê tey. Çi meşûre ya Xwedê meşûrî çi ye aha aha jana me ev hinde ye ser fazê xwe seweka xwe aha hinde ye. Meret li me çi te meredê nogirîn em kuxkê nogirîn em tansiyono me niye şekero me niye bû çi yew paza ye yew şîre ye. Çi derman e? Şîr derman e. Toza paziş he dermanê têd. Ba em qet pê nexweş nabîn. Hey molo te hey ho te çilê kir. Boşa em hin toza têda me. Em bû merede nagirîn em bû kuxkê nagirîn bû serê me naişî bû dilê me naişî bû tansiyona me niye. Bû şekero me niye. Bû çi niye? Tu bije ew toza ji derman e. Ew toza ji bo me derman tê bû bêriya. Heger tu dil bihêye bêrê. Gelek temaşa ev doktora ji toza derketiye. Bêjî toz ji derman e. Belê doktor edî çi derman e hûn de? Hema bêhna pazi derman tê bû min. Ez we dibêjim nizanim em zistanên mîna şemzîn em hes em he doktora re heva dixwîn. Em biharê tên êre bêriyatiyê dikin em qe nesax nabîn. Gelek temaşanan bere Xwedê de ew gunde Îsala ke hanê nav gerdiyan rûbarokê nav paz da nesaxiyayê derket û gote ew nesaxiya xûnmîzê ye. Ji berê çendê yanî parêzgeha Cilemêrkê qedexe kir paz firotin. Ca gunde jî neşo paz firoşî heqê şiwanê de tê de şiwanêt me yê Îranî çoyne sir bûne çoyne. La heyfe gela heyfe bûn çav zero moye ve bê şivone. La heyfe la heyfe bûn miyê çav zer bê şivone. Dê hiner neverê wan şilaw û wan serqet û bê çavone. Birakê moya li serê çiyo yekê moya li binê çiyo. Belê ma çi bêjim bo zemanê kes fezê me nabî xudane. Bêriyê li bêriya ve mayî te şîrmeşke girane xolê xwê li me ve dayî. Belê ez çi bêjim bo bêriyê bi zemanî. Oy mamu. Şiwano. Çawan navê te? Navê Xelîl e, Xelîl Uzer. Xelîl piştî emrê tu çoy be pazê. Erê wala çi lê bikenî. Bo çi tu çoy? Mecmê biya goriya tê biya sira. Sırayla, sıra mı hat, ez hat. Şivan sil bûne? Şivanê sil bû, çûye Îranê, çû çûne malê xwe. Îca heta ku destekî dî digirin, heta ku carekî dî hinekî dî peyda dikin, ka dê çito peyda kin îdî. No şivanê çi bûn? Şivanê no. Erzan me noş. Hidayet Araş, Araş Araş, yê kî de Îranê bûne? Hidayet, Şoreş, Şivanên Ezîz yê Tirgewer, Mirgewer we ew ew gunde, ew paza we hêloa bê şivan, we hêloa bê xudan, ew bêriyane wê bi we her çar çavan tigirîn. Werin xudan pazê derkevin dê parê we dene we. Hûn ê denê de ne? Xwedê îca weke boş bin dê denê, boş nebin ewlayî nedanî. Coş heramekî çûn be. Qey boş nebîn be hindî. Xwedê jiyana me xweş e. Bes ev yo sixudona sa pazê me em zû pê ecizî. Qorê me moyne me nefirûtîne bîşûlê ew yo soxe donoyne serî. Û em dixwazîn ew yo soxe semerû bît. Em wan koro firûşîn. Ba me heywaneke me ji nesaxî nemiriye. Em bi xwe bo dilê xwe sar jê dikin ku jî na çi heywanê me nesaxî nadoniye, çi mirov nabî, çi êş nadoniye. Bes nohilin em korekî firûşîn, heywanekî firûşîn. Gelê temaşanan îro festîvala Hingiyûnê ye ya Hingiyûnê devera Şemizînan gundê Helane. Wextê dibêjin hingîwîn yanî şemizdînan tête fikra me. Çunkî hingîwînê şemizdînan hingîwînê gelek qalît heye. Gelek baş e, derman e. Bê şekir e. Hele hele zêdehî hingîwînê gundê Helane. Belê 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 mirov zanî festîval e. Bêhna kebaban, goşti û masiyan dûr ve tê te kepê mirov. Ka ewe tu çi dike te çi çêkiriye tê çi de me? Festîvala hingivîn ye. Festîvala hingivîn e goşt çi dike? Mêwan me ye ay de volî dê bêt. Ha ewe li walî bila bixwe paşan îcar tama hingivînê bizanî. Aynen e. Belê. Ewe kebab me çêkirine, me goşt çêkirine, masî me çêkirine. Heme zad me çêkirine, hazir kirine, mêwanê me ya firoyînê. Peki ewne heme gel hingivînê çêdin an ne? Ne gel hingivîn ne ama paşê hingivînê xwe nû kena çêbîn hingivîn. Paşê em ê bişê hingivînê bixwin. Erê dibişin. He goşti, masiyan. Ne çin ewey ne çêdibe. Hingivînê ewey di çêbe ew jî dê festîvala me dê ewey bidê firoyîna xwe bixwîne em ê pişta firoyînê dê biçine namêşan. Masiya helane, hingivînê helane, goşt goştê helane. Were bixwe merdane. Tama wê jî. Tamane. Tamane. Êre cihekî bilind e, cihekî xweş e, fênik e. Wekî zozan e, cihekî helane meşhûr e. Hem jî pasdariya wê miş heye, mêş heye. Ew tişta zaf heye. Dikel heye, xwedê dikelê zaf. Yanî em tişin bêjin dinyayê de tek gundê Kûstan Zozan ew gund e. Belê, belê helane. Hem awê miş heye, hem gundekî Kûstan e. Yanî helane cihekî bambaşka ye. Ka wê deyê ji masiyan çêdikin dîsa aliyekî çara serkuşkê aliyekî xwişkêt me zalim wê deyê qewet bîte. Ka tu çawa ne baş î înşallah. Navê te? Xêra te ser çê min navê me Fuad e. Fuad tu çawa ne? Wela tu sax be tu çawa ne hem baş in. Tu çi şol dikiye ka me bêje. Xwedê em jê goştê şîşkat deyin. Goştê? Belê. Tu ji bo hindê zîrekî an ne? Maşallah erê wela hin zîrekîn. Peki mesela devamlı û hetê ne geştê wê derê ev deren de? Belê heme heçi mêwanay bû me bêtin em xizmetê dikin em gundî olarax. Jo ew nebêje heyê be ekranê te te temaşe ke tê rabin bên ha. Hingî te reş çê dû. Sar çi heçê heçê tê bila bêt xêr bê se serê me bêt. Sifrêd me tiştê hût we ciwantir e. Hanê zûrtir tête xwarin. Yanî min bêjin goşt nebî nabî te. Na goşt jî dibiya hebîtin. Tiştê dikeç hebî dibiya goşt jî gel de hebîtin. Qedrê nîşad datin. Qedrê me yan girtinê goşt e. Lalê me sifrêd me ve tûne. Belê. Ewe qazana birinc awa birincî ye me danay. Ewe jî goştê şekan e. Şekên kuştiya muxtar e. Ewe jî goştê kûran e. Kûr in, bizin in, gîsk in. Muxtariyet kuştiya bo Walî Bey. Dihêtin festîvala hingûyînî ye. Piştî hingî dê. Masiya ji dê çêkein. Hewê gavê ew dîmene, ew bêhna û goşti mirov têr tijî dike. Weko dê jî agir sabr e, îca rizqê ser kuçke gelek gelek xweş e yanî. Tama mirov têr nabît. Ne weke goştê met'eman e an lokantan an restorantan. Goştê ser wê derê, rizqê ser kuçke, ser agirê pelan bête çêkirinê, yekê jî goştê wan çiyane yanî şidyayê ye goştê pezê dêre. Îca îro festîvala hingîwînê ye ema gel hingîwînê heme cire xwarin hene. Dayika Ezîz, tu kakil an tu gîz? Ez te kakilim ne gîz. Me tu çi ye? Tu bi xêr hatî ser çayê me hatî ser. Xwe navê te bi xêr? Navê me Ezîzo ye. Xwişka Ezîzo, me bihîstiye tu masiyan xweş çêdike. Xwedê can zakarî pê razî bin nehik ewan ne. Xwe tu çawan çêdike bêje? Xwedê em masiya xwe temîz keyn, pûl biberê lê deyn, lîmo soyê lê deyn, zeytûn yağı. Bo birayê xwe bêjim. Êdî ge ewekî. Se weha agir ser kuşkê çêdike. Erê wila me ser kuşkê çêdike. Ca tabtir e an ne? Erê wila zor xweş e. Peki. Masiya hela ne? Hingûnê hela ne xweştir e. Çunkî masiyê min e. Belê îro roja hingivînê şemizînan e. Em gundê Helana ne. Îca niha gel mêşvanan em ê bişine nav da ka mêşê lêre hingînê wan çawan e, qalîta wan çi ye. Em ê gelan qawet bîte. Xwe serçan gelek xêr hatin serçan. Navê te bi xêr. Yunus. Paşnamê qara. Em aricî ne, em aricît. Eslî em semzî ne. Bes ber kîstana ber doğalê re me mêşê xwe înan neyre. Em nêre şola ariciyatî ken, şola hingî diken. Çawan e durma hingînê lêre çawan e? Durma hingînê yê re ev sal e yanî tabî bereketa berê nema ama dîsa goreyê sal e baş e xirab nîne yanî yanî ne gele baş e ne gele xirab e orta şekerlî. Wê gavê hingînê şemizînan nav hingînê dinyayê de kî derê ye kî ji nixtê ye? Yani kalite olarak. Hingînê şemizînan kalite olarak normalde yekem derece ye. Yekem derece. Birinci derece bes tenê sıkıntıya me Bêxwedanî ye tiştek dê nîne. Me yanî lêre hingînê qedrê şemzî de em nizanîn kes xwedan naderkewîtin. Nexwe promil değerî, vîtamîn değerî her tiştekê yekem e. Yanî ew tabî bileysel yanî bilimsel bilimsel olarak ev kirine. Mame Ebûbekir çawa ne durma ew çend sal e tu yê şolê dike ka bi min bêje. Ew sivê yek sal e ez vê şolê dikem bîrfîl. Kalite gele baş e. Dünyayê derece yek tête hesabı. Yani Türkiye'ye kesinlikle derece yek e. Çünkü min pêrar hingivînê xwe rêkira tehlîlê promîl değeri 1710 derket. Belê mamo gele îdialî ya xwe bijî raqîbê me çîne em raqîba naniyasin. Hingîn seyê hingînê şemizîna nakey. Hêşta hingivîn tejî kiriye ama sir nekiriye. Heynê ve nehatiye ku sir biketin. Dest pê kiriye, berhilke min. Dest pê kiriye, ev organik e, ev ve heye. E organik e. Erê, ev deş çîte ye. Yani mam e, hingûnî baş çawan çêd bîte? Hingûnî baş hêviya Xwedê hêviya doğayê dihêle. Xwedê çi da ev e. Em qatqî, matqî lêre çi ne, gilî kuz lêre memleketê me hiç dest nakevîtin. Tu lê bigerê jê dest nakevîtin çunkî vete mesela ev ê çiyane dibînin. Belê. Mesela ev ê çiyane dibînin ev ev ne hemî gûnî ne. Belkî ev çiyane hemî gûnî ne. Em hez dikin qalîta xwe bilind bikin ku navê xwe bigehîne hemû Tirkiyê. Em ê bêjin hingênê me yê çiyayê me dinyayê de yekemîn e. Çiyayê me jî 2000 2500 çeşît çîçek ve çiyane hene. Ava güniye, ava kulilkir güniyê ne, gerçek hingivîn ve ne telgirîtin. Ava jî giya reşke, Tirkî balli ota. Ava jî doğal antibiyotik e, kekik e eve, catr e. Bi kulîlka we mêş hingivînekî zor ji wan ê telgirîn. Zaten reha me, qalîta me ewe Güni. Tusi oluşturmuş ketin. Tusi. Belê. Tusi jî heye. Tusi jî heye belê. Belê ew çi ye? Ew giya mişk e, Tirkî dibênê fara otu. Tikenî, fara tikenî. Ew hingûnekê lawlê tê derman e jî. Ew e. Hingûnê wê jî qatî ye. Ew e jî giya mişk. Yarpûz. Yarpûz ew e em ve dibêjinê de. Ew e jî polanek hingûnek ciwan lê tevgirî. Ew e gela önemli ye. Ew e jî hingûnekê lawlê tê, ew e deve tîkenî ye em bijînê kiwar. Em bijînê kiwara dêm. Devê awa jî têl dêmi jî tê dî. Ya dêmi tê hingûnekê zolav tînît. Hingûnê wê gela derman e jî. Ew e jî devê awê tê mêşçî tê hingûn lê tê belê hindiya dêm lê nawêtin. Ew hingînî şemizîna hindehe dewlemend e, hindehe pê tuaman tête çêkirinê, pê gulan, çîçekan tête çêkirinê. Bo çi ew cihê nihe lê diyar nîne? Xwedê em tebiya xwe diyar kein, malê xwe jî diyar bikein. Zotê te wekî we bên mesela em binosîn, me binosin. Yanî em xwe bi teba bi deyne nosîn, paş malê xwe bi deyne nosîn. Hêşta me xwe nenosiye. Yani hingîne ew her çi ne dunyayê de. Hingîne ew her çi ne dunyayê de. Ew ta rastî wê. Yani em bêxwedan in. Em bêxwedan in, yani em bêxwedan in. Be me çi xwedan çi Be ew hingînî ew her dunyayê de çine derman bêdeng e. Navê wê kêm heye dunyayê de. Mesela berê xwe bide ew e êk em bêjin nû wan supermarketê memleket ne yê sê herf. Ev e kîloyê lêrê de 7 milyona dat. Kîloyê 7 milyona hingûnê şemzina yê orjînal kîloyê 400 milyona. Bu xatira xwedê kîloya hingûnê orjînal 400 milyona bît. Yê modîloyê ser nûsê perwarê bala. Za çi tişt bala tî eşte. Çito 7 milyona bît. Mesela ev e çi tişt re? Ev e hingûne an şekir e an glîkoz e. Ya dî. Mesela min bêjin. Nesaxiye. Nesaxiye. Ya dikir mesela hin bêjin mesela hingûnê şemzîna bê reklam e. Bê nav e. Te bê nav dikir behsê hingûnê anzerê kir. Bû çimkî anzer balib xwedan bib xwedan e. Hem cemaeta wê hem waliyê wê hem qaymeqamê wê hem belediye başkanê wê hem îşadamiyetê wê hem cemaeta lêrê lê xwedan derdikevit marqa wê diket navê wê derêxît cemaet jî xwe pêrê xwedan diket. Ew xalê min mesela ez bi te bêjim berê xwe dê mêşe wanê diket. Biharê heta pawîzê vê şeqiyatê pê dibînit an xalê mê betena şa te bere xwe bidê. Vê kesiyatê diket neşêt piçikê xwe pê xwe de pê bide xwedan kirin. Bo çunkî navê hingûnê şemzîna wê dinyayê derkete ema kê lê bide xwedan te bere xwe bidê. Geverê an em ê bêjin Culemêrgê ama em ê bêjin Çelê an em ê bêjin cihê dikir kooperatîfekê ava kirin hezaran hayalî û çêkirine. Êkê wekî Şemzîna xalê me vê rebeniya xwe vê kesatiya xwe vê belengaziya xwe Vê neçêt nanê piçikî xwe pê derêxît. Bo? Çikî bê xwe dane. Bo? Çikî reklam wê niye. Ama xiyanet e. Xiyanet e tabî. Were memleketê me hindehin gîne xweş he, biben veguhorin şekirî kene nanoda oy kene nanoda bifiruşin bêjin ehe hingînê şemzînan ehe xiyanet e. Ya ya dikir mesela şemzîna belki belki 2000 3000 5000 insan nanê xwe vê şolê bixwin ema wê neşên be Hîlebaza û be yanî xelat tune belê ji be be ku em bêjin çalimciya nanekê li vê vê şûlê bixote. Ê şemzîna ticaret niye. Ê şemzîna efendime söyleyim fabrîqa nîne. Şemzîna ciheke çiyabaniye tarim niye. Ê cemaet hez ket nanekê ehnê bixot xwedê enê jî nanên bixot.